Mehmet Zülküfgel, Doğru Haber, Kurd bi Îslamê re ji nû ve îhya dibin. Hinek kes û qismên ku îdia dikin wê meseleya Kurdan çareser bikin, meseleya Kurd û Kurdan naxwazin bê fehmkirin. Tenê li ser dijberiyan diaxivin. Bi vê awayî xelkê me ji eslê xwe dûr xistin. Dibêjin qey adet û kevneşopiyên xelkê Kurd ji nirx û nasname û hêjayên wan dûr xistinin. Ji ber vê yekê şer bi kevneşopî, adet û nasnameya Kurdan re dat destpêkirin. Îttîhad Terakî û paşeyên din ên ku ji alema Xerbê xwe xwedî dikin, hewl dan ku Îslamê ji nav civakê rakin. Wexta ev yek jî dikirin bi hinek kiras û mertalan kirin. Tiştên ku Kemalîzm bi zext û zorê bi ser neket, bi Apoîzm û xwînê qetlîam kirin. Divê em vê yekê jî bizanin ku tiştên ku Kemalîzm nikaribe bike, Kurd bi kar anîn, ji xwe re kirin pêlîstok. Lê digel her tiştî xelkê me ev kesên ku ketine bin kontrola emperyalîzmê zêdetir nas kirin. Bîlxessa xebatên îslamiyên di nav kurdan de li ser yekîtî, edalet û azadiyê hatinin kirin, li ser îhyakirin û bişiûrkirina xelkê me gelek tesîdar bûn. Ji ber vê yekê dijminê xelkê gelek nerehet bû. Bîlxessa li Batmanê ev xebatên îslamî û însanî hatin kirin weka xançerekî li ser van kesên ku qelbê wan reş bûnin çiliqî. Dijminê Îslamê Batmana ku ji bo ketî, bindest û mahrûman bûye şanazî û rûmetek ji xwe re wek kelhek nehatiye zebtkirin dîtin. Beyanên Dûran Kalkanê ji xwîn û herbê xwe xwedî dike hemû riyên vê rêxistinê derxistiye holê. Şiûrbûna xelkê me emperyalîzm û hevkarên ku bi wan xwe xwedî dikin gelek nerehet kir. Di serî de li Batmanê û li herêmên bernameyên ku bi hasasiyeta Îslamê tên lidarxistin li ser xelkê Kurd gelek tesîran dihêlin. Lê dijminê Îslamê ji van bernameyan gelek nerehet û bê hizûr dibin. Ev bernameyan wek tiştên paşveçûnê dîtin. Di van rojan de li Batmanê derbarê nimêjê de bernameya xweş û mezin hat lidarxistin. Bi vê bernameyê hat xwestin ku zarokê me hînê nimêjê bibin. Divê ev bernameyan bihatana teqdîrkirin. Lê van kesan bi dengekî mişterek hewar kirin. Hewl dan ku ji nefesa şeytan re bibin nefes. Kuşkên seydê û pêlîstokên emperyalîzm û kufrê weka di kevçakî avê de firtone rakirin. Ji rojnamevanên sîlahşor bigirin heya siyasetmedaran bû dildarê şeytan û êrîş rast kirin. Her tim vê yekê dibêjin, qewmiyetperestî û dijmintiya bi îslamê re kesan ehmeq dike. Şaşîtiyên gelek mezin bi mirovan dikirin. Ez dixwazim bangê li van kesan bikim. Gelo di nava de tu kesekî baqil tune yî? Dibe ku hûn ji hêja û nirxên Îslamê hez nakin, lê dijmintiya eşkere li gor kîjan siyasetê yê? We xwest û îdraqkirinê çêbikin û van zarokên ku diçin nimêjê wek perwerdeyiya eskerî nîşan bidin. Vê yekê çi bi we da qezenckirin? Yan jî xelkê me ev îthamên we qebûl kirin ya na? Lê tenê gelê me ji we fehm kir ku hûn pêlîstokên dijminê Îslamê ne. Vê helwesta we ya dijminane ev yek bi me da nîşandan. Ebû Leheb nemirî, Ebû Cehîl li parzemînan digere. Divê dawiyê li şer û siyaseta bi bîr û baweriya xelkê me re tê kirin bînin. Di şûna vê yekê de siyasetek Kurdîstaniya li gor bîr û baweriya xelkê me bimeşînin. Ger efendiyên we yên çepgirên Tirk û Kemalîzm îznê bide we. Bila ev yek jî ji we re tawsiye û şîreta siyasetê be.